يمذري بورو ذي تحاني Kurdên li heremên Anatoliya Navîn ya Tirkiye ev 500 salin tevî ku ji welatê xwe Kurdistanê dûrin jî. Dîsa li hemberî polîtîkayên pişaftin û helandinê berxwedane û çand û zimanê xwe winda nekirine. Tevî hebûna Kurdên Kurmanc û Zaza, hebûna Kurdên eşîra Şêx Bizinî bi cudahiya devokên xwe herî zêde li Anatoliya Navîn balê dikişîne. Ev eşîr û devoka resen bi sed salan e ku ziman û çanda xwe parastine û di nav siyaset û xebatên çandinî yên Kurdî de jî rolên çalak lîstine. Kazım Ergenê ku ji kevneşopiya Riya Azadiyê tê û bi salan e di nav partiya KDP ya Rehmetiyê Şerafettin Elçî da cîgir seroktî û rêveberî kiriye û demekî jî li bajaroka xwe Balçikî Sara Haymanayê serok şaredarî jî kiriye. Ji me re behsa dîroka hatina Şêx Bizinîyan li Anatoliya navrast dike. Şêx Bizinî li tarîxî nêzîkî 550 sal ver jê ji Kurdistana Başûr ji girdivera Xaneqîn hatiye. Ku lêdin girîn Şêx Bizinî ku hatiye Anadolu'ya yani île nawerasta Anadolu demek ki nêzîka dewrê Yavuz Selim û şerê Safeviyan bûye. Yani Şêx Bizinî ekseriyetê Şêx Bizinî Anadolu nawerast Şafî in. Sünni û Şafî in. Demek ki Padişahê Osmanî jî Sünni û Henefî ye. Xwedî derketiye. Lêkolîner û siyasetmedarê Haymanayî Emrullah Süstiyê ku demekî li Başûrê Kurdistanê li heremên Çemçemal, Berdaraş, Jûjerê ketiye pêşopa eşêra Şêx Bizinîyan dide zanîn ku Şêx Bizinî devokeke kelhûrî û lekî ye û gelekî dişibihe zaravayê soranî. Aşiretê me Şêx Bizin e, nav aşiretê me Şêx Bizin ama zona me soran lekî ye yani. Bingehê lekî ye. Lekî. Yani herkes de pırsız işte şimdi Şêx Bizinî, Şêx Bizin nav aşireta. Yani nav zona me nî. Çend sala jî 5 sala lîre heman ne zona me jevîr kirdîn ne çandî hunereman ne kewneşopiyaman yani kültüreman. Tiştî jevîr nekirdîn. Zor wel me hatin neçûye meyteha Tirkî nêzanin. Ondan sonra her tişkî xweyan bazdana Sûriye 5 sala li ser man raça dewlemendin. Kurdên Şêx Bizinî li Enqereyê piranîkarên Masî Firoşî û bazirganiyê dikin. Yakûb Taşçiyê 54 salî li ber dezgeha xwe ji me re goraniyeke gelerî ya herêma Haymanayê bi Şêx Bizinkî distirê û Masî Firoşên li derdorê jî bi kêfxweşî guh didinê. يمذري بورو ذي تحاني قاnsız مقايلم سرمزالم أغلب رسم دوملم ورجومم لنقري Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.